Birayano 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 Bitelyayano bibiryayano birayano Sebebo kula zêdiko lê sonê lê da ê dilê min şewitî ji sîtila qîrê û qetrayanê wê Eşîra Celal ya li kirê girî da dê berxê xwe girtine berayanê xwe berdayanê wê Şerekê li ber çê bû li silek ovayanê kula xwe dê bi kurdê bikevî mala Mihemed Guriyê Derbekî berî pêsîra feqî û sivê reş kaltane çûme malê min dîl min tesel bû dengê zerya sera Yasînê sewtaya vê qur'ayanê. Can xalê Ferzê can. Kula Xwedê bi kurbê bikevî malê derbekî berî pêsîra feqî û sivê reş kaltayane mala bavê min ser kura Xwedê şandine be çeta kulê ber wêrayanê ye birayanoyo. Mi qelyaya noyo, mi biryaya noyo, biraya noy. Belê, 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 belê. Tamam. Ez tême her destê xalê xwe Ferzê. Tême çavê te Xwedê rehmet Em em îro ji Patnosê tên dişne Elcewazê îşekî xalê min ê Ferzê heye. Ez îro pê re bûme heval, ketime rê em rêwî ne. Ez xulamî wî me, gelî hevala xalê Ferzê mervekî gelek dewlemend e. Ew jî xelkê gundê me ye, xalê min e. Em ji gundê Babiyan e. Xalê Ferzê dengbêjan nas dike. Heyata însana dîtiye, nas kiriye. Dîrokeke mezin li ber heye. Di torbê xalê Ferzê de dikare behsa her kesî bike, her kesî we bide naskirinê. Ez dixwazim em ji xalê Ferzê bi kurtasî pirs bikin. Bira behsa dengbêja bike. Dengbêjê welatê me, dengbêjê welatê şerqê çiqender bi qîmet bûne, çiqar rûmeteke mezin ji xwe re çêkirine li gelê xwe bibela kirine. Xalê Ferzê dengbêja bide naskirinê bi kurtasî ji xulamê te me. Ez gihîştime min dît ez zar bûm ez gihîştime Filîtê Axtepe. Filît behra Hemîq bû. Di hesabê dengbêja de nebû. Dikaribû heft roja rûnişta ji ber xwe kilam bigota. Belê. Filît zaf dengbêj bû. Evselam min dît, Evselam dengbêj bû. Min Şah Îsmaîl dît, ez gihîştimê, Şah Îsmaîl dengbêj bû. Canbêzar dengbêj bû. Di vê sonê de Celadîn gundiyê me ew dengbêj bû, dengbêjekî mezin bû. Li pey wî Mizraq dengbêj bû, Mizraq Quriş dengbêjekî baş bû. Paşê Adil dengbêj bû, Elbarî dengbêj bû. Evanê ku ez rind nas dikim merfê min in min dîtine min wan re hevaltî kiriye dîtiye. Ji birayê xwe re bêjim teyja dengbêjê me yê teze jî ku radibin genc in. Ewana me nas nakin em jî wana nas nakin. Heq e ku xwe bi me bine naskirin. Werin pirs ji wan re dengbêja ji me bikin em ji wan re bêjin. E. Pirsgiriya min ev e ji te xalê Ferzê, dengbêj di nava gelê Kurd de, di xelkê Kurd de kê ne? Em dikarin bêjin dengbêj çi ye? Dengbêj ew e Îlhan dengbêj ew e ku kilamê wî bin bi xwe bêje bi xwe çêke ew dengbêj e. Stranbêj weke min in weke te ne. Stranbêj ayrî ye dengbêj ayrî ye. Dengbêj kaniya dengbêja ye. Dikare kilama ji be xwe çêke ji be xwe bêje ew dengbêj e. Stranbêj ayrî ye dengbêj ayrî ye. Destê te ramûsim ez xulamê te me xalo. Çavê te zaf teşekkür im. Xwedê kêmasiya te jî nede. Tu jî bi ewê bi YouTube'a bi televîzyona bi dîroka te jî xwe tam daye naskirin. Her kes te hez dike, her kes te nas dike. Te zaf tiştekî rind kiriye. Em pê memnûn in, pê serfiraz in. Ku ji ciya dipirsin divê ew pala ewa çi ye em vê wele gundiyê me ye, xarziyê min e. Zaf maqûl e, em zaf jê hez dikin. Ez xulamê xalê xwe me, ez tême her destê te, te gelek tiştekî balkêşî gote me, ez xulamê te me xalo. Heçê ku guhê xwe bine xalê Ferzê, bira rind guhê xwe bine ji xwe re dîrokê hîn bin, gelî xwişk birayê min ê ezîz, win bimînê xêr xweşiyê de.